لسر درێژاهەیە دیرۆکێ و تانەها گەلێ کورد قەلەنێکی پر بووها ji ber xebata wan di berdôza Kurdî de dane û herçend rastîgirtin û astengiyên werin ew yek li pêşrêya wan ya pîroz naberê gir û li ser bîr û baweriyên xwe berdewam dikin. Xebatkarê Kurd Reşîd Memo Bav İbrahîm jî xebateke mezin di berdôza Kurdî de kiriye. Siyasetmedarê Kurd Reşîd Memo Bav İbrahîm li gundê Qeregolê li navçeya Bilbilê ya bi ser herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê di sala 1944 de ji dayîk bûye. Li gorî şopandina Rêbazînûs ku xebatkarê Kurd Reşîd Memo di dawiya salên şêstiyê de tevlî Partiya Demokrata Kurd li Sûriye El Partî bûye ku niha navê wê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Di sala 1971 de xebatkarê Kurd Reşîd Memo Bav İbrahîm li gundê xwe bi zarokan re pola yekemiya seretayî xwend û piştî 6 mehan bawernameya fêrkirina xwendin û nivîsandinê bi destxwe anî û piştî wê careke din vegera refên partî û ji ber ku keseke çalak bû di heyema 2 salan de bû endamê şaxê desteya berpirs li navçeya Bilbilê. Lê di salên 2012 de ji ber ku alîkarî li ser welatiyên gundê xwe belav kir li ser destê çekdarên PYD hate girtin. Di 56 saliya damezrandina partiyê de xebatkarê Kurd Reşîd Memo jalî hevalên partî di sala 2013 de hate xelatkirin. Her wiha û di sala 2014 de xebatkarê Kurd berê xwe da Herêma Kurdistan û li wê derê ta 3 salan ma û piştre di sala 2016 de vegeriya gundê xwe û riya xwe ya xebatê bi hevalên xwe re wekû endamê Encûmena Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye berdewam kir. Xebatkarê Kurd Reşîd Memo di encama nexweşiyekê de di 19 mijdara 2020 dilê wî rawistiya û koça xwe yada wî kir û li zêdê xwe li gundê Qeregolê bi xakê hate spartin. Mîdye Dorsin.